Pirtûka xwendinê rûpel 169 ders 7 a hîndarî 1. Rojnamevan Yekta Qilêmtûj ji betlevanan dipirse. Hûn her tim çi tiştan bi xwe re dibin seferê? Hûn çi tiştî misoger ji bîr nakin? Navê min Şîlan e. Ez ê saetekê şûn ve bifirim Mayorkayê. Ez dê li wir sê heftê biçim betlanê. Ji bo xanimek çi pêdivî be di bawolên min de hene. Di vê troleyê de cil û bergên min û pêşgîrên plajê hene. Û helbet çend heb jî pirtûk. Di vê çenteya min a piçûk de jî kil û kildanên min, şe û neynik, şûşeyên parfûmê û hinek jî çerez hene. Ez pir hez ji xwendinê dikim. Dema ez diçim betlanê pirtûkan hîç ji bîr nakim. Betlan ji bo bênvedana laşê mirov, pirtûk jî ji bo bênvedana giyana mirov baş e. Ez ê biçim Wanê. Min di balafirê de cî nedî, ez ê bi otobozê biçim. Ez ji bo karên xwe yên bazirganiyê diçim Wanê. Rojek du roj jî firsend bibînim ez ê li wir bigerim. Yanê hem ziyaret û hem jî ticaret. Tenê vê çentaya piçûk bi xwe re dibim. Pîjema û çend îşlikên min tê de hene. Dema diçim seferê, maşîneya xwe ya hesabê hîç ji bîr nakim. Ew her tim bi min re ye. Ez li vir li benda hevalên xwe me. Em dê bi trênê biçin Beyrûdê. Trên baştir e, ji bo riyên dûr. Meriv bi rê de gelek ciyan dibîne, nas dike. Beyrûd Parîsa Rojhilatê ye. Em ê hem bigerin û hem jî di Derya Spî de avjeniyê bikin. Tûrê xewê, CD'yên muzîkê, çend pantlon û îşlikên min hene di bawula min de. Dema ez diçim seferê, du tiştan qet ji bîr nakim, pasaport û bilêta trênê.